Belê rewşa Êzdiyên revandî em derbasî Duhokê dibin. Husên Qadî berpirsê nivîsîngeha rizgarkirina revandiyên Êzdî mêvanê min e. Silav bo te kekê Husên. Kek Husên dawî rewş ya Êzdiyên revandî çi ye destpêkê de wê ji te werbigirim. Gelek spas kekê Cemal hêvara te û temaşevanê te hêja bi xêr û xweşî bit. Bêguman ku li sala 2014 jimareke zor ji kes û karên me hatibûne girtin. Li meha Oktober sala 2014 heta noka nivîsîngeha rizgarkirina revandiya dest bi karê xwe kiriye. Jimareke zor ji wan kes û karên me hatine rizgarkirin. Belê heta noka ku ev heşt sal derbas bûn ku bi tirş 2600 kes de heta nihoyê mayîn. Rewşa wan çi ye ku piştî ku tîroristê dewleta Îslamî wekû çekdar çi li Iraqê yan li hindek ciyê Sûriye û li ciyê dî nemayîn, me hindek dose vekirin bo vî babetê. Yek ji wan doseya doseya welatê Iraqê bi taybetî şik ew deverê berî niho di bin kontrola tîrorista de. Bo me diyar bû ku guman heye hindek zarok yan hindek yan hindek jin nav wan xêzana de bin, ew xêzanê berî niho ser bi têroristê DAIŞ ve li bajarê Mûsilê li cihê dî. Dîsa doseya welatê Sûriya jî taybetî jî Rojavayê Kurdistanê taybetîtir kampa Holê ku piştî ew doseya me vekirî dîvçona babetî bi hûrî hate kirin. Bo me diyar bû ku jimareke zor heta niho ji nav wan zaroka yan ew zaroka yan ew kiç û jina Nav kampa Holê de li Rojavayê Kurdistanê teyn, belku me pêzanînê tey li hindek cihê dî ji guhê teyn. Her hal em wekû nivîsîngeh dîvçona babetê wan em ê berdewam în, çi wekû lêgeriyan çi wekû rizgarkirin em dê berdewam jî bîn bo vî babetî. Kekê Hisên niha DAIŞ serbazî têk çû, ev kesên revandî yanî agahdarî digihine we, mimkûn e li ku derê hatibine cîbicîkirin, çawa DAIŞ dikare rêgiriyê li nasandina wa revandiyên Kurdên Êzdî bike ku li kampa Holê ne jî? Yanî di wê derbarê de ti agahî destê we de hene, we bi xwe jî metodê xwe guherandine ku çawa hûn bikaribin zêdetir bizanibin çi bi wan hatiye di vê rewşa nû de? Bêguman ku êk ji wan doseyê here giring ku me kar li ser kirî doseya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî Kampa Holê. Piştî ku dîvçona babetî bi hûrî hatiye kirin gel ew kesê ku li gel me kar dikin bo me diyar bû ku bi tirş 400 kesa heta niho di nav Kampa Holê de heyne. Heger pisyar bête kirin û erê heta niho boçî ku ew kesna nehatine rizgarkirina ez ê bi raşkawane bêjim belkî gelek cara di dîdarê berî niho ji de min amaje pê dabit. Neharîkarîkirina Silta Desthilatdar Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî li Kampa Holê ya bû egerê hindê ku heta niho ew jimara di nav wan de mayî. Di Kampa Holê teqrîben nêzîkî 60 yan 70 hezar kes ji xêzanê terorîsta DAIŞ de nav dana. Me guman wa heyî ku zarokê Êzidî ev ê hatine girtin yan kiç û jinê Êzidî di nav wan xêzana de wê teyn. Pêdiviya bi zûtirîn dem ev babete bête çareserkirin berî ku ev kampa bête çolkirin. Yan şik ew kes û karê di van tîroristê DAIŞ evê ku di nav wê kempê de biçine welatê wan, pêdiviya ew kempa bête pişkinîkirin û ew kes û karê dibe di nav de hemû şiş nav wan bêne derê. Em bi rêya kanalê we ê berêz şik ku em dengê xwe digehînîne hemû cîhanê çi wekû Xaça Sor a Nêvdewletî, Saziyet evê di navê mafê zaroka yan mafê jina taxivin. Bo hindê herîkariya me bête kirin ku fişarek an şik tensîqeke nêvdewletî bête kirin. Bo hindê ku kampa holê bête pişkinîn kirin û ku ew kes û karêt me yê êzdî di nav de ji nav wan bête der û bêne nav kes û karêt xwe de. Kekê Hisên niha Alîna Romanovskî balyoza Amerîka li Iraqê daxuyaniyek taybet girêdayî rewşa êzdiyan ya ku daye di vir de diyar dike ku Amerîka dê hewlên xwe berferehtir bike, alîkarî jî kiriye ku bi hezarên Êzdî vegerin cih û warên xwe. Ev sekna Amerîka li gora bahweriya te dikarê bibe alîkariyek ji bo nivîsingeha rizgarkirina revandiyên Êzîdî jî ku hûn kar û xebatê xwe berferehtir bikin di asta navneteweyî de jî. Em pêşwaziyê li wê axiftina balyoza Amerîka dikeyin bo hindê ku kes û karêt ma çi wekû evêt heta niho. Li Herêma Kurdistanê nav kampa de dijîn ku vegerîne ser cih û warê xwe. Dîsan ku ev ê heta no mesîrê wan berzeşik em ê hazirîn ku hemahengî li gel wan bête kirin bo hindê ku mesîrê vanê dîşik bête diyarkirin. Êk ji xalê here giring ew e heker hat û ku welatê Amerîka li ser vî babetî ew bit ku cêbecêkirina îtîfaqiya ya Şingarê ew ya di navbera hikûmeta Iraqa Federal de û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de çavdêriya UNê ku ev îtîfaqe bête cêbecêkirin cuzekî mezin ji wan mianatê nexweş ev ê di xelkê me tê de jî dêne çareserkirin. Kekê Husên niha hikûmeta nû ya Iraqê çendîn caran ew bi xwe jî daxuyaniyan dide dibêje ku em amade ne ku rewşa Şingalê aram bikin lê li ser erdê Ev peyamên hikûmeta Iraqê rêkeftinên ku îmze kirine gelo têne cîbicîkirin Kekê Husên? Her li destpêkê û heta nokeşek ew we'dêt hikûmeta Iraqê dayne xelkê me heta noşek yek ji wan we'da nehatiye cêbecêkirin. Bi taybetî şik ev we'dê li vê dawiyê ku ev ê îtîfaq hatiye kirin navbera Hikûmeta Iraqa Federal û navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bo hindê ku ew îtîfaqiya bête cêbecêkirin. Bi rastî şik ew îtîfaqiya bête cêbecêkirin wekû min amaje pê dayî dê gelek ji wan xala ête gelek mianatê di wan kes û karê di me êna çareserkirin. Bi rastî şik heta niho şik ew xalê di wê îtîfaqê de hatîne kirin yên xal şik nehatiye cêbecêkirina. Belkû ez bi berovajî vê çendê zanim Ku hikûmeta Iraqê îzdîwaciyezek siyaseta xwe da wehey derbarê wan hawelatiyêt me yêt Kurdêt Êzdî li devera Şingarê. Li layekî ve ku îtîfaqek li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê wa kirî bo hindê ku xelkê me bi zivir teve û ew îtîfaqiyê cêbecê ke. Ji layekî dî ve wekû tête gotin ku jimareke zor wan çekdara yêt ne şer'î û li wê deverê heyn belkû temwîla wan şik ji hikûmeta Iraqa Federal tête kirin. Heger hat û ew temwîle hata qet'kirin ew çekdarêt An ew grûpê çekdar ê ne şer'î li wê deverê zivirî neva, silta kefte destê polîsê Iraqa Federal de, Pêşmergeyê Kurdistanê zeveriya wan derava, emanet li wê der peyda kir, hindek xalê dî cêbecê kirin, xelkê me otomatîkiyên bihara bi tirş wan dê zivir neva. Belê, wekû min amaje pê dayî, ji destpêkê ji 2014 û heta noka, bi rastî şik êk ji wan we'dê di hikûmeta Iraqê havêtîn derbarê Kurdê Êzidî êk ji nehatiye cêbecêkirina. Belê spasiya te dikim Kekê Husên Qayadî, berpirsê nivîsingeha rizgarkirina revandiyên Êzdî ji Duhokê li gel me bû.